Silav bînerê hêja bînerê Badînan bînerê bernamê Stûna Miraza. Ewa mihûn geştiniya xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziya ve girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de dê li ser çend tewerên giring ku bi êziyatî ve digirêdayî her ji mafên êzîdiya li Iraqê û Kurdistanê û dîsan jî li ser mala êzîdî û rêxistina wê li gel rêzdar Newzet Hesen Nirmo siyasetmedarê êzîdî. Tu bi xêr hatî kak Newzet bo bernamê Stûna Miraza. Spas serçava. Kak Newzat gelek cara bêjîn Kurdistan dibêjit Êzidî Kurdêt resen in. Iraq jî dibêjitin Êzidî beşekî herî resenêt Iraqê ne. Lê mafê Êzidiyan di navbera herduka de wê hinda bûyî. Anku wekû çek kûç û bismara lê hatî Êzidî. Dîtina te mafê Êzidiyan li kê derkê ye? Wellahî li bîdayetê bi xêrhatina te û kanalê te dikeyn. Mamnûn spas. Mesela mafî ez bawer dikem rojekê ji roja ji mafek me nabit li vê Kurdistanê û li Iraqê jî teban. Belkû destûrê Iraqê hetano ke yan destûrê Kurdistanê nehatiye çespandina ku mafê me Êzidî yan mafê her diyaneteke xêrî diyaneta bisilmana li Iraqê bête damezrandin. Kurdistan her hemû wextî jî teban xwe dikete piştevaniya Êzidîya û dîfaê ji Êzidîya diketin bes ez di wê qenaetê de me ew tiştek qet nîne teban. Heta îro rojik me tiştekî melmûs di Kurdistanê de nedîtiye ku Kurdistan piştevana Êzidîya ye. Êk ji wan esasiyatê ku heqê Êzidîya li Kurdistanê hatiye hindakirina li Perlemanê Kurdistanê û li sala 91ê piştî damezrandina evê Herêma Kurdistanê û Întîfazeke şe'bî rabû te dît li Iraqê bi seranserî Iraqê û Kurdistanê xwe kira herêmeke serbixwe û perlemanek jî bi xwe hate damezrandin sala 92ê. We dît hemû edyanê Kurdistanê mafekî xwe î destûrî hebû ku hindek meqaed li perlemanê Kurdistanê hebin. Ser wî esasî teban kodê Tirkmana û kodê Mesîhî ye. Heta îro roj jî teban ser wî esasî teamul gel me nekirîne. Ji ber ku Kurdistan feqereke wî destûrî kirin, destûrê perlemanê Kurdistanê ku ser esasekî qewmî teamulê li gel xelkekî bikin. Tirkman pênc meq'ed hebin, Mesîhîye pênc meq'ed hebin. Mesîhîye jî ser esasê qewmiyeta Kild û Aşûr û Siryan û Ertodoks û Ermen bitin. Belê teamul li gel me dikin wek Kurd. Heta niho heqê me nedaye me li wî perlemanê Kurdistanê lew em yanî el mefrûz bû siyasetmedarêt Êzidî zaîden civata ruhanî û mîr daxwazê ji herêma Kurdistanê bikin piştî 2003 û rizgarkirina Iraqê ji rejîma Seddamî hatiye kirin û destûrekî nû bo Kurdistanê bête çespandin ew destûre jî teb'an ew feqera destûrê Kurdistanê de ser mesela Kota bidete eqeliyata yan mukewinatê Kurdistanê ser esasekî dînî bidin ser esasekî qewmî bidin. Ji ber ku qewmiyetê me danên Kurd heta no jî teban ew mafê heta mafê qewmiyeta Kurdiyatê jî gel me nekir. Mafê qewmiyetê jî nedaye me ye. Lew em îro ke jî daxwazê dikeyn û çendîn cara şik em li gel mîrî û gel civata ruhanî axivîne ku em bi qarîn ewê feqerê li destûrê Kurdistanê tebdîl keyn belê me çû îstîcabe li nik ehzabêt Kurdistanî û nik perlemanê Kurdistanê û nik seroka Perlemanê Kurdistanê nedîtiye ku ew ew mafê me ê kiçkok bidene me da em jî ser esasekî dînî teamul li gel me bête kirin ne ser esasekî qewmî çing weke ser esasê qewmî bitin çu cara me heq li Kurdistanê nabitin. Belê kak Newzad te behs kir ku te gotî Kurdistan dîfe'ê ji me diketin. Eya dîfe'a ew dîfe'atê te kirin ji aliyê Kurdistanê ve bo mesleheta wan e şexsî dîfe'ê te şê ziyad dikin yan jî durist dîfe'ê şê ziyad dikin? Min negote te dîfe'ê ji me dikin. Min gote te ew dibêjin em dîfe'ê dikin. Bes ew dîfe'a melmûs heta niha nehatiye kirine. Delîl ewel 2014 karesateke geleke mezin bi serê Êzdiya hat, ew şik hatine tîroristê DAIŞ bo Şingarê û bi sedan û bi hezaratê Êzdî çî kîj bit çî jin bitin çî zelam bitin kefte destê DAIŞ. Kurdistanê me tiştekî î melmûs di destê Kurdistanê de nedît ku fi'len dîfa'ê ji me diketin yan piştevaniya me diketin. Yanî mîthalekî gelekî besît ê bo teynin Perlemanê Kurdistanê li wî wextî Serokê Perlemanê Kurdistanê î Goran bû. Ewî çû cesed îstîtnaî danenan ku heqê Êzdiya yan daxwazê ji xelkekî biket û ji dinyayê ku bên piştevaniya Êzdiya bigirtin piştî DAIŞ seytere li ser Şingarê xirekê kiriye. Mesela heger bêt û piştevaniyê bikin li Êzdiya ez tesewir dikim Kurdistan bo mesleheta xwe ya şexsî dîfaê ji Êzdiya diketin. Delîl ew e heger no tu biçî û temaşeyî mesela siyasî û gorankariyet emeliya siyasî bikey, şerekî gelekî mezin e di navbera Kurdistanê û hikûmeta Herêma hikûmeta Iraqê de ser mesela Şingarê, ser mesela van menatiqê madda 140 ê dabiraw. Ew jî ser hindê ye ku da ewan kursîkê di van menatiqa bi dest xwe ve bînin ehzabêt Kurdistanî û biçin li Bexdayê şerî ser hindê bikin ku dîfaê ji Herêma Kurdistanê bikin piştî. Meq'edê di van menatiqa bi destê xwe ve bînin, hîç rengekî behsa Êzidiya û mafê Êzidiya nayête kirin. Baş e tu vê vê êxê estoyê kê yanî estoyê ehzabê di Kurdistanê yan estoyê Êzidiya ku heta niha mafê Êzidiya wisa nehatiye dan di Kurdistanê Zanî ez kage kirim estoyê tiştekî gelekî besît ez bo te bêjim. Yanî erê li bîdayeta 2003 Iraq bû dewleteke ye nûjeng. Xirab û vêtî dibête lêkirin. Her kesekî qarî bi xwe mala xwe lê bikete bi destê xwe ez bawer dikem geşte ermancê xwe. Belê me Êzidiya bi dewlet serê civata ruhanî û mîrêt Êzidiya û ew serwer û siyasetmedarêt Êzidiya me bînaa xwe û mala xwe û asasa xwe xirek teslîmî Kurdistanê kir lew îroke roj em dibînîn asaseke lawaz bo me hata danan. Çengo her wextê tu tu mala xwe teslîmî miqawilekî bikey ew miqawile ekîd Tiştekî dê bo te têke te tê de kêm mesref bitin û bo tir bo yî fayde bitin. Lew vê tu dibînî li Kurdistanê teban ewan bo me çû asas danene çeng û ew miqawil bûn û mal û binyan û asasa me êzidîya hemû destê wan da bû û teban eve jî delaleta hindê ku lawaziyeke geleke mezin li navbera siyaset û qiyadatê êd êzidîya êd ku hukm li wî wextî û heta a îro ke rojî li êzidîya dikin qiyadeke lawaz e niqarite bi çû renga dîfaê ji mafê êzidîya biketin û çû cara jî îstihqaqekê niqarit bi xwe danêtin û ez bawer dikem yanî eger ev qiyada êzidî hat bi hilwişandin û qiyadeke nû hatibe danan ez di wê tesewirê de me êzidî dê berib başiyê biçin. Kak Newzad, yanî tu bêjî ew axivina niho te kirî ku bi egerê wê çendê ye ku îro ku êzidî bêjin em muwatinê derece sê û çarîn di Kurdistanê de? Wellahî ne bes ne bes muwatinê derece sê û çarîn em muwatin eslen em dibê hiqûqîn. Wextê te çu heq nebitin tu dê çî muwatinê derece sê û çar bî. Ê çarê jî wî hey heqê xwe. Bes hîç miheqek me di Kurdistanê de nîne û her dîsa wekî çawa te di Kurdistanê de nebe te li Iraqê jî nîne. Baş e, bah dibêjine hûn Kurdê diresen in. Mesela resanetê dizanî meseleke axiftinê ye. Em Êzidî wê di fêrî tiştekî bûyîn. Ew tişte gelek gelekî xerîb û ecîb e li nik min bi xwe. Û nik gelek Êzidî ye xasan ê di siyasetê bigihetin yan di rengê ê di van rengê dinyayê de bigihetin. Ew jî ew e xwe êkî ecnebî jî Axiftinê di nexweş jî behsa me bikin, bes navê Êzdiyatiyê bînitin. Em dibêjîn wellahî evî mirovî başî behsa me kir. Em nizanîne ewî bi îngilîzî behsa me kir yan bi elmanî yan bi her zimanekî dinyayê hebitin. Nefsa halê jî teb'an li vê Kurdistanê ev mesela resanetê û mesela hiqûqê di Êzidiya û ku mafê Êzdiyayî hoye î hoye û em em dîfaê dikeyn û em qedrî dideynê û em îhtiramê dideynê ew tişte qet nîne. Xwezka tedexulet şiûnêt me yê dînî û yê dunyewî nekiribane. Em dê behsa wê mewzûê kin kak Newzet. Yanî te hosa diyar bit ku Êzdî miletekî bijîn dil paqij e, î muteatif e. Yanî her kesanekî çekê me teheyî biketin ew dixwaritin bijîn tîmsalekî bi wan çêkin. Wellahî mehrem e tu hesaba gelek tişta bike. Îhtîmal te gelek lîqaat li gelek gel bi dehan şexsa kiribin ew kesê Ne ji dînê Êzidiya, mucerred teatifeke besît di nav Êzidiya de bo re peyda bitin yan ku dîfaekî li wextekî ji Êzidiya kir bitin, xelkê me yê Êzidî dînekî tesamihî wê li gel hey. Ew dînê tesamihê hosa şiûr bo me peyda kiriye ku em hij hemû dinyayê bikeyn. Yanî em hij dinyayê xirekê dikeyn, em hij beşeriyetê xirekê dikeyn, em tu care xwe ji kesekî Aciz nakeyn yan xwe naqeherînîn. Lewma em dînekî heta îro ke roj em dibînîn yanê bi rastî bi rastî xelkek îhtîmal gelek carî hindek nexweşiya bo me peyda ketêt mezin fî sebîl ev dilê me yê safî. Belê Seyda bêjîn dema behsa aliyê Kurdistanê kir aliyê Iraqê bêjîn aya mafê me di Iraqê de heye yan ne yan hikûmeta Iraqê bêjîn çawa li êziya dirênêtin çunku ew ji her dibêjin êzî beşekî resenîn ji Iraqê. Li Iraqê îxtîlafeke geleke mezin e. Dizanî waqe hal eger em beyne waqeî wextê em teamulê li gel dewleta Iraqê dikeyn ez bawer dikem Iraq hosa temaşe li gel me diketin ku em menatiqê et mutenaze aleyha et navbeyna Kurdistanê û navbeyna Iraqê dayne. Yanî wextê em biçîn çî wefdekî resmî bitin ji Êzdiya wele wetanoke resmiyeta Êzdiya nemaya ji bel ku rojane wefdek dê Şingar çit yan êk ji welatê çit yan êk ji Başûk û Barzanê çit Yanî di navbeyna dewleta Iraqê de û di navbeyna dewleta herêmê de siraeke geleke mezin e ser mesela Êzdiyatiyê. Li Iraqê heta noke nizanine kî temsîla Êzdiya bi şiklekî resmî diketin. Aya Kurdistan temsîla Êzdiya diket yan Êzdî bi xwe temsîla Êzdiya dikin. Ji ber vê hindê jî teban Iraqê jî li ber hinda bû ku bi qarin bo me şolekî bi kar bînin. Ya dijî mesela heq û hiqûqê me destûrê Iraqê de yanî destûrê Ku piştî 2003 taban destûrê Iraqê noke jî taban destûrekî ney thabit e, destûrekî muteherrik e. Gelek biryarêt heyne li Iraqê heta no biryarêt birê merîne. Yanî tesewir ke Iraq heta noke ji gelek qeraratêt mezinêt heyne li vê Iraqê, li vê dewleta piştî 2003 li ma wê hevdeh. 18 sala piştî damezrandinê, piştî ji hikûmeta rejîma Be'th xilas bûyîn, hetano ser qeraratê di birê me re bi rê ve çûn. Yanî hetano ew qerarat ne dimeşîne, thabit in. Di destûrê Iraqê de wekî destûrî ne. Feqereke geleke mezin e. Birê me rî qerarek dê dabitin ser vî esasî dê bi wê qerarê bi rê ve çin, niqarine wê qerara birê me rî texîr kin. Lew hetano ke jî teban wekî min bo te amaje dayî wefdekî resmî ji Êzdiya neçûye ku bi gotiya Êzdiya. Yanî wefdê bijîn hewa wefdek herek ji aliyê xwe ve çitin. Her kesek ji aliyê xwe ve biçitin. Çi bi maslahetê xwe şexsî biçin. Tu zanî lew lew yanî xwezka Êzdî bane êk dest, êk reng. Meselê tehzaba meseleke menewî ye. Tu dikarî li gel êketî bî, êdî li gel partî bitin, ez li gel êketî bim, filan li gel şuiya bit, eve tiştekî gelekî bes yanî Tiştekî tebîî girêdaye bi şexsiyeta te. Belê xwezka Êzdiya kongrekî mezin hatbe damezrandin li nav Êzdiya û li wî kongreyî lijnek hatbe pêkînan ji hemû Êzdiya. Bêyî meseleyê rengê ê cawaz di navbeyna ehzaba de wek Êzidî û çobana li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê rûniştbana got bayê eve mafê me ye. Vî mafî hûn dê bo me bi cî înin, bi cî înin, bi cî naînin, em dê çîne hikûmeta Iraqê, em dê daxwaza maf û heq û hiqûqê xwe keyn. Yanî eva tiştekî gelekî Maf kesan neheyne îro ku cir'etê bidene xwe ku tiştê xwe çêkin û biçine nik hikûmeta Herêma Kurdistanê bijîn serokê hikûmetê bi serokê herêmê bi ser nik aliyê siyasî bitin ku ew cir'ete me ew kes neheyne cir'etê bidene xwe biçin Ser masleheta xwe ya şexsî re bo berjewendiya êziyatiyê kar bikin. Taban ekîd niqarin. Ji ber vê ema tu tu temaşeyî Iraqê bike wekî mesela ewqaf û şû'un dînî ye. Yan her tiştekî destûrê Iraqê de wek tê wextê bête mesela êzdiyatiyê û girêdana wê bi êzdiyatiyê ve bitin. Tesewir ke yek kesî êzidî selahiyat yan ewî ew mafe nîne ku biçitin daxwaza heqê êzdiya bike li Bexda yan li Herêma Kurdistanê xêrî mîr û Meclisa Ruhanî û bi taybetî teban Mîrê Êzidî ye. Yanî ewan gelek şareza bûn, diyar e me digiheştin. Dizanîn xelkek wê heye, xelkekî çalak e, xelkekî şareza ye. Diqaritin biçin daxwaza mafê Êzidiya bike bi şiklekî gelekî mezin û berçav jî bîn te xelkê. Yanî Êzidiya bîn te berçav belê bedaxewe teban ewan hosa lê kir ku hemû biryarên me destê mîrî de bin. Şû tu zanî waqi û wez'ê mîrî bi vî rengî çawa ye. Teban te jî gotî em dê îşaretê bi hindê deyn. Ew ez vê vê tekmîle nakim tane. Kak Newzad, bêjin em biçin alê Şingarê ve. Niha bêjin sira'eke heye li ser Şingarê ji alê hikûmeta Herêma Kurdistanê ji alê hikûmeta Iraqê ve ku biryar ji hatiye dan ku tensîqek bête çêkirin. Ew biryar hatiye dan heta çi radeyê xelkê me Êzdiyê Şingarê dê mefayê jê wergirin? Tu zanî mesela mefayî Şingarê qet tu cara mefayî niqaritin ji her tifaqêke hebitin xasan madem tifaqîya dit siyasî ne di navbeyna herêmê û Iraqê de. Ew tifaqîya ku Êzdî ne piştdarin tê de yanî kesî hajê jî Zanî wextê tu xudanê qediyê bî, xudanê dawê bî, xudanê erdî bî, xudanê ê xelkê xwe bî, tu neyî beşdar bî di biryarekê de yanê tifaqeke siyasî tu dê çawa mefayê jê welgirî? Yanî xelkê me yê Şingarê heta îro ke rojik îhtîmala te ne carekê bi dehan cara ji dît bitin muzaherat li Şingarê peyda bûyne û heta yanî li menatiqê ku îro ke li kempa û xêrî kempa xelk neyê razî ye belê xelk niqaritin ê bê desthilat e mecbûr e li pê hindek kesa biçitin ew kesêt ku yanî jiyan û jînawî destê wî de bitin. Yanî xelkek li kempayê te tearudî hindek zixwatatê nefsî dibitin. Yanî bo mesela qet'kirina meaş yan qet'kirina erzaqekî yan qet'kirina mesailêt munezematêt êt însanî. Yanî tesewir ke heta mesailêt munezematêt însanî wê dibîne wê dibîne di qalibekî siyasî de û dafiekî siyasî û gopalekî di destê wan kesa de û êt ku wê temsîla wan ehzabêt êt Kurdistanî dikin li van kampa û bi taybetî teb'an Partî Demokratî Kurdistan ku temsîlê li vê minteqa me diketin ew dare darê zoriyê wê destê wan kesêt êt temsîla wan diketin ew kesêt Nefsiyatê wan gelek zeîf ê lawaz ji xelkê me yê Êzidî tehdîda xelkê xwe dikin fî sebîl mesalihê wan ê şexsî. Yanî sererayê vê zilm û zordariya bi serê wan de hatî û ew zilm û zordariya dibînî nava kampa de hêj dibêjin dextê ser wan ê wekî te gotî tehdîdê ser wan hên ku bo berjewendî yan kar bikin. Taban taban tesewira vê xirekê bike ew tiştê DAIŞ bi serê wan înî înayî xelkê me yê Êzidî noke li van kempê ku li Şêxan bit û li Êsiya bit û ta digihete Zaxoyê Yanî tesewir ke ew xelke wê dibêjitin xwezke bi DAIŞ û ne bi vî wextê bitin. Yanî em geştîne wî heddî xelkê me yanî daxwazê bikit ku DAIŞ seyterê ser wan biketin ne mecmûeke eşxasêt museyyes bo mesaelêt hizbî û mesaelêt êt bertengêt hizbiyatiyê bi kar bînin di kempa da û di nav xelkê xwe yê çadira da. Yanî tesewir ke ew xelkê Şingarê wê tê te'dêl xelkê xwe yê Şingarê diketin. Yanî ez tesewir dikim kesekî xerîb nehatiye te'de li me nekiriye. Lew em gazindê ji xwe dikeyn, taban ekîd bi harîkariya Partî Dîmoqratî Kurdistan û ehzabêt siyasî û xaseten yanî mecmûeke ehzaba niho li Kurdistanê heye, ez tesewir dikem niqar dîfe'ê ji heqê êzdiya biketin. Belê kak Newzad, kan beyne alî dî bêjîn, tewerê dî bêjîn ser rêxistina malê êzî. Tu ji zanî bêjin çê bi zirbe bînerê me ji zantin ku piştî danana mîrekîn û piştî wexerkirina Mîr Tehsîn Beg Xwedê bi rehmînitin û babê Şêx Qedem Vogwasî Xwedê bi rehmînitin. Yanî piştî her du kesanên bêjîn bêjin gelek karêger di nav êzdiya de. Piştî wexerkirina wan me dît yanî rastî jî êzidî bûne du sê beşek. Yanî jê veqetandineke ew çêbû di nav wan de. Hem danana mîrî nerazîbûnek hate diyarkirin û hem danana babê Şêx Nûrî Nûşik nerazîbûnek di navbera bêjîn xelkê me Şingarê û Welat Şêx de hate dirustkirin. Ev nerazîbûne ji çi hat? Zanî piştî wexerkirina Tehsîn Begê yanî bi rastî Yanî diyar bû destê ehzabê siyasî û taban bi taybetî Partî Demokratî Kurdistanê di nav Êzdiya de hate ronkirin. Yanî Êzdiya viya ne viya. Bes gelek caran ewan tesrîh dan ku destê hizbî di nav de nîne ku bo danane ne mîrî ne babê şêx. Yanî çawa? Yanî gotî ewan biryara wan e yanî ne biryara hizbî ye. Tu zanî ez mişkîlek tê de nîne. Yanî ew xwe kesek bi şiklekî elenî nabêjitin ez ê xirab im. Kesek bi şiklekî elenî nehêtin, kesekî nakujitin. Ekîd hemû mesailê êt ma xelf el-kewalîs in. Ez tehedî dikim heger Hazim hat bite danan bêyî mesailêt hizbî. Heger Hazimî babê Şêx dana bit bêyî mesailêt hizbî. Yanî tesewir ke piştî wexerkirina Tehsîn Begê û danana Hazimî yanî heger tu bêjî bo danan yan hilbijartin ez tesewir kem ew nîne. Heger tu bêjî teînkirina mîrekî êzidîya li ser heremê wek şexs temsîla bercewendiya hizbîya berteng biketin ew tiştekî gelekî tebîî ye bo min wek şexsekî siyasetmedarekî êzidî. Ew bo min geleke tebîî ye. Bes eger tu bêjî min ê welay êzidîya hilbijart û îna û dana ser kursiya mîriyatî eve teban eve ne rast e. Delîl hinda li Şingarê mîrek rabû, li Ewropa ji mîrek rabû bi sedan û bi hezaratê êzidîya net razî ne ji aliyeta danana mîrî. Taban piştî ew xilteya geleke mezin hatiye kirin û Hazim Tehsîn Beg xwedaney wek mîrê Êzidiya parîkariyeke hizbî bi rastî piştî wexerkirina an qedemguhastina Babê Şêx me gotî îhtîmala xet rec'ekê bi xwedanê gelek ji me li gel rûniştin gelek ji me pirsiyar jê kirin me gotî belkû xet rec'ekê bi xwedanê û Babê Şêxekî bi re'ya Êzidiya am danêtin. Taban gelek êzdî îtîraz ser wek Elî Babe Şêx nîne ku bûye Babe Şêx lê gelek xelkat viya bi rezamendiya êzdiya bêne danin. Êzdî îtîraz nebû ser kî bite Babê Şêx. Bes îtîraza wan ew aliyeta danana Babê Şêx. Aliyeta danan. Gelek êzdî jê net razî bûn. Ne bes aliyet kak Ekrem. Aliyet ciyê danana Babê Şêx ji ber êzdî girêdana êzdiya bi lalişa Nûranî ye. Laliş merqedê êzdiya ê ku êzdî qestawê dikin bo hecê û bo mesailê dînî hemû lew Babê Şêx te'lîqa Babê Şêx bi Laliş ve û girêdana wî geleke giring e. Yanî Babê Şêx ciyê wî yê reîsî Laliş e. Rê û rismêt êzdiyatî destê wî de ne. Yanî heger hatiba û daxwaz ji êzdiya hemûa kiriba ekîd hemû êzdî nidikarin hazir bin. Belê her gundekî dikarî daxwazê ji pênc heta şeş heta deh Kes ji êzdiya hazir bin li Lalişê û bêştê re'î re'ya we ye, we çî kir min wa kirî, xelkê Şingarê û xelkê welatî û heta dewletêt êzdî li Ermenistanê û Rûsya wan ewan jî temsîla xwe heba bo danana babê Şêx ez tesewir dikem dîsa dê dilê êzdiya zivirî ba û dê gotiba ne mişkîle ye. Hazim hate danan bi şiklekî her çî rengekî hebitin Bo mîrê Êzdiya û Êzdiya teqebila mîriyatiya wî kir, belê heker ewî ev tişte kirba. Kesanekî girêdayî bi ayînî ve yanî ne ku. Ney girêdayê bi mîriyatiyê ve. Çi eleqeta mîrî pê nîne. Meclisa Ruhanî noka gelek kesê heyîn dibêjitin şer'iyeta Babê Şêx. Şer'iyeta Babê Şêx bi çi rengî heye? Sê Meclisa Ruhanî ya pêkhatiye ji pênc kes e. Mîr e, Babê Şêx e, Şêxê Wezîr e, Pêşîmam e û Ixtiyarê Mergehê ye. Ev ne her pênc in. Pênc kes bi tenê. Lê ev her pênc ne Ê baş ji pênca serdanana Babê Şêxê lêkeftîn. Taban pênc en meclisa ruhanî sê jî hazir nebûyne li tensîbê. Mîr Hazim bi tenê hazir bûye. Zayden Babê Şêx ney muntexeb bûye. Yanî eger nizbeke entîxabî ya nizbeke hesabî tu lêk bidey ji mecmûa pênca êkî bi tenê razî bûye sê net razî bûyne êk jî. Selahiyatê axiftinê nebûye, selahiyat nebûyne. Çengu esasen ewî etan û ew libset ber xwe nekiriye, nebûye endamê wê meclisa ruhanî ye. Welew hindekê tiştê dî jê tên teban têzdiyatiyê de em naxwazîn ser kenalê te ragihandine bêjîn ku meclisa meclisa ruhanî ji çawayê pêk hatiye û û çawa hindek duxele hatîne tê de ev em hemûyê nabêjîn. Ji ber ev ê bila ye girêdayî Belku demê meş nemaye, demê meş nemaye dîtina te çi bête kirin da kîroka malê êzî bête rêxistin ku em û Şingar bêjin welat şêx û Şingar û Başik û Berzan yanî em jêk ve nebîn em bîne yek çi bête kirin ya baş e? Welayî çi bête kirin mesela me û Şingar û welat û Şingar çawa dê careke diyê te girêdan pêk ve ez bawer dikim ev çend Qiyadatê Êzidiyê xaseten ser herema dînî û meclisa ruhanî îstîqalê xwe hemû biden li miqabilî xelkekî xirekê ji mîr û babe şêx û meclisa ruhanî bo Êzidiya bêjin ya babe me îstîqala xwe de û dikarin bê xwe meclisekî dî î muntexeb ji mîrî bit û babê şêx bit û heta şêxê wezîr û wan heger dîsa mecliseke ruhanî ye taze bête pêk û rêk û pêk û bête pêş ji mîrî û meclisa ruhanî ve ez tesewir dikim Êzidî dê Pêk ve êne girêdan welew ehzabê siyasî nehelin ew tişte çêbitin. Çî li Kurdistanê û çi li Iraqê ji Başe vî rengî pa çi bikin baş? Çi bikin? Ehzabê siyasî te dexila xwe hemû şola bikin. Erê dibînin zafeş endamê wan gel wan e yan jî bêjin seyteraya hizb ser wan kiriye çawa ye? Tu zanî ehzabê siyasî seytereke kullî wa ser Êzidiya kirî. Me bivêt me nevêtin. Yanî noke xelkê me yê Şingarê gelek carî dê muzaharata rabin yan dijî me hemû dê rabin sekinin ew jî girêdayî hizbê siyasî ne. Li hêra mîr û meclisa ruhanî girêdayî meclis hezabê siyasî ne. Yanî tu dê çawa la hewle wela quwe ye. Yanî heger tu bêjî em dê çawa êzdiyatî texîr bitin ez bêjim te bes qudreta Xwedê. Bes Xwedê dikarit xeyr kin. Kes nikarit xeyr kin. Baş e aka bi kurtî kak Newzad bijîn em niho ne mihtacî kongrekî î mezin ê girêdayî bi êzdiyatî veyne ku hemû alî. Em mihtacîn bilakis em mihtacî kongrekî ne êzdiya hemûak pêk ve girêdetin. Yanî temsîla Êzdiya ne bi tenê li Êzîdxanê hebitin yan li welatî yan li Şingarê li her dewleteke Êzdî hebin çî ji Emerîka û heta dugehî Almanya û Rûsya û Ermenistanê hemû Êzdî beşdar bin di wî kongreyî de bi şiklekî feal û bi xwe hindek lîcanê êd mezbût êd taze êd êd ku bi qarin şolê xwe bikin herek kesekî şolê xwe bizanitin. Ê şolê wî dîn bitin, rical dîn tê da bin. Ê şolê wî siyaset bitin û elaqatêt xaricî bin. Ewan hindek siyasetmedar û elaqatêt xaricî êt êt ku xerîc bin, êt pispor bin. Heker em qarîn vî tiştî bi kar bînin, ez tesewir dikim dê baş bit û heke nebit, Xwedê Xwedê misaeda me biketin ke li gel li gel van eşxasêt îro ke serpiriştiya me dikin. İnşallah. Gelek spas bo kak Newzad Hesen Nermo wekû siyasetmedar êzî ku îro ke piştdar bît bernamê Stûna Miraze. Sax bî, spas. Bele bînerê hêja li hêrkem hatine dima ya vê xelekê ji bernamê Stûna Miraze. Heta xelekeke dî mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin.